Li Rojavayê Kurdistanê bi hezaran xebatkarên Kurd yên xwedî kar û xebat, pêşkêşên mal û milk û can û jiyana xwe di ber doza miletê Kurd û mafê Kurdan de hene û geleka ji wan bar kiriye. Can fîda bûn, qehreman û pêşmerge û kurdperwer bûn. Eger bi canê xwe ji nav me bar bikin jî di dil û hiş û bîranînên gelê xwe, civaka xwe de sax in û nayên jibîrkirin. Ji van tekoşer û xebatkaran jî kesayeta niştimanî û netewperwer şagirtê rêbaza kurdayetiyê Mihemed Mistefa Bavê Kovan e. Wek îro di yazdehê meha Sibata 2015 an de kesayeta navdar ya Herêma Tirbespiyê li Rojavayê Kurdistanê û endamê Komîteya Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mihemed Mistefa Bavê Kovan koça dawî kir. Nemir Bavê Kovan jiyana xwe hemû ji bo doza miletê xwe yê Kurd bi bîr û bawerî û li ser rêbaza pîroz, rêbaza Barzanî û Partî terxan kiribû. Xebatkarê Kurd Mihemed Mistefa Bavê Kovan sala 1968 an li gundê Nesran yê bi ser bajarê Tirbespiyê ve ji dayik bû. Piraniya jiyana xwe li gundê xwe derbas kir û yek ji kesên ku ji destpêka jiyana xwe ve tevî rêzên partî bû heya roja oxirkirina xwe. Mihemed Mistefa Bavê Kovan di hemû komîteyên partî de derbas bûbû. Heya ku ji bo endamtiya Komîteya Herêmî piştî kongreyê sala 2014 an hat hilbijartin. Her wiha Bavê Kovan yek ji birêveberê Koma Şanîdar ya bi ser partî ve bû li bajarokê Tirbespiyê. Karekî kurdperwerî netewî li gel hevalên karê xwe dikir û yek ji endamên Koma Narîn ya Huner û Folklora Kurdî bû di destpêka damezrandina komê de. Karekî berçav û bi mêranî di ber doza kurdî de Di dema tirsê û gefên rejîmê de li ser piraniya xebatkarên Kurd de li Qamişlo û herêmên Tirbespiyê û devera Aliyan li Rojavayê Kurdistanê de dikir. Çavên wî qet nedişkestin. Xwedî baweriyeke mezin bû bi mafê gelê xwe. Mala Bavê Kovan wek baregeheke partî dihat naskirin ku piraniya civîn, semînar, çalakiyên rêxistina Tirbespiyê di mala wî de dihatin kirin. Herwiha yekemîn civîna destpêkirina endamên xwecehiya Tirbespiyê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ENKS bo kongreyê yekem yê encûmenê di mala wî de hat kirin. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ve her roja înê ji gundê Nisran dihate Qamişlo, li gel heval û dost û malbat û hevalên rêbaza xwe beşdarî di xwepêşandanan de dikir ta ku li Tirbespiyê jî xwepêşandanan bi hêz dest pê kir û wî bi xwe beşdariyeke çalak di gurkirina xwepêşandanan de li Tirbespiyê kir, êdî karê xwe li wir berdewam kir. Bi roleke giring di berdewamiya salên şoreşê de li navçeya xwe rabû. Xwedî roleke civakî, netewî, niştimanî bû. Bi sedan keç û xortên Kurd li herêmê li ser destî wî fêrî rêbaza pîroz bûne. Nemir pênc zarokên wî, sê bira û xwehek jî heye. Her çar kur û keç jî endamên di partî de. Kovan kurê wî yê herî mezin e ku ji kadroyên partî ye û berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava li welatê Elmanya ye. Herwiha ji malbata kurdperwer e ku tevahiya malbata wî endam û layîngirên rêbaza partî û Barzanî ne û gelek ji kuram û biraziyên wî niha cihê xwe di nav refên leşkerê roj de digirin. Şehîd Xelîl Şêxmûs pêşmergeyê berê jî yek ji kuramê wî ye. Kovan Mihemed Mistefa kurê mezineyê xebatkar Mihemed Mistefa Rêk û şop û rêbaza bavê xwe berneda û karekî çalak niha li Ewropayê dike û kesayet û eşqa bavê xwe bi her henaseke xwe ve vedicîne, kurdperweriyê nû dike da ku bavê wî di dîmenên rûkê wî de were vejandin û di berdewamiya xebatê de sax bimîne û newê jibîrkirin. Kovan hewl dide cihê bavê xwe bigire û kar û xebatê di ber doza kurdî û rêbaza pîroz de berdewam dike.